halar e. Wekum diçe diyarê. Bu ne baba kesek nikare. Azadî, azadî, ji bo esîra azadî. Azadî, azadî, ji bo esîra azadî. Her dilopek ji xwîna te yî pak û zelal. Malbatên girtiya girtiyên azadiyê ê ana hûn bi navê wa ban dikin hûn dibêjin êsîr bi kurdî em jê dibêjin dîlgirtî. Bi navê van malbata tev da êsîrê hetanî vê gavê mane ji 2011 12 de hetanî vê gavê em ban netewê yekbûyî dikin. Gebese ev çar meh çêbû gi zarokê me di nav destê hikûmeta demkî de di nav destê çeteyê wan de êşê dikişînin malbatê wana êşê dikişînin rojane rojane derdikevin çalakiya xwe li dar dixin gelo ev çalakî em ji bo çi çê dikin? Heger di welatekî de dixwaze gi guhertinê çêke û dixwaze hemî pêkhatiya nêzîkî xwe bike û hemî pêkhatiya xwedî maf bike. Gelo çima hetanî vê gavê êsîrê me bernade? Gelo çima hetanî vê gavê rewşa wa zelal nake? Wî çaxî dewleta çi ye? Em yek ji kesa bi rastî ev hikûmeta ya ki zarokê me bernede em îtîraf nakin hikûmet. Em îtîraf nakin hikûmet yek a dîtir jî ev demca ku ana çê dibe di hemî saziya de ku dibêje bera hemî sazî bibin girêdayî me saziya dadgehê berî her tiştî tu berî her tiştî dadgeha xwe serrast bik edaletê bîn wicûdê dadgeh tev dê ê Sûriyeyê ê te ne. Lê wekheviyê çêk. Berî çend sala me û te li hemberî hevdû şer dikir. Lê îro tu bûyî hikûmet û em jî beşekê ji vê hikûmetê ji vî welatî. Zarokê me ji bona vî welatî ji bo vê şoreşê ê ku xwe kirine qurban şehîd ketine ê ku heta ana jî dîlgirtîne li cem te. Gelo ji bona çi ye? Ji bona vê yekê jî banga me ku hikûmeta demkî birêveriya Birêz Ehmed Şerع li ser vê yekê bisekine û zarokê me azad bike. Bes dayikê me hêsirê xwe bibarînin ser va zaroka. Bereqe destê xwe têxe destê me dikin va zaroka bikin şervan gi Sûriyeyê tevahî azad bibe. Nege îro di navberî me û xwe de qutkirinekê çêdike dihêle gi em hiqdê, kînê, nefretê li hemberî wî nabigirin. Ji bona vê yekê jî banga me nebe ji bo hikûmeta demkî tenê. Ji bona netewên yekbûyî gi bilive bi erkê xwe rabe zarokê me bixwaze ji hikûmeta demkî bibêje temamê mane Kurd beşek ji vî welatî ne. Mane ev şervanana ê girkêleka hêzên navnetewî 14 sala şerê terorê kirine. Çima tu wana bernadê? Ji bona vê yekê jî em çi qasî bibêjin wê nebe ê ku ji du gotina fam neke ji me ji cerîdekê jî ji me fam nake. Lê em derketinê xwe berdewam dikin û em wek malbatên girtiya hetanî ku ev hikûmet zarokê me bernede em wê jî nehesibînin hikûmeta xwe bi carekê re. Heger hikûmeta me yê bera dilê me hênik bike zarokê me berde. Zêdetirî vê nam tişkî naxwazin azadî azadî ji bona êsîrê me. Binê me heşt meh hûn dayî em tişkî ser nizanin. Birê min çûka emrî 14 sal e. Ez em dixwazin birê min bê malê em tişkî ser nizanin. Herkesê va me ser wî çawa. Wexta em dixwazin bê malê birê min. De derî be kê adê qurbanê adê Derî be kê adê. Lawkê me komîtan bû. Ew û rehmetiyê Metîn yek bûn. Baş e keçika min. Ev çar mehê lawkê me ne dengek, ne telîfonek, ne tiştek, tişteke ilm digihayî me. Dibêje ew birîndar kirine û di hepsê de ye. Baş e keçika min. Ê welleh em dayik in, kezebê me dişewitin, em ro pê de digirîn. Keçik û lawikî wî heye, pîreka wî heye. Ma ka ez ê çilo bikim keçika min? Ma ma heqê me tune qîza min. Welleh heqê me heye. Gerek cenazetê xelkê bînin. Amîn wayek şehîd e. Şehîdlikê ye. Ez her pêncşem dirim ser tirba wî. Ê ev jî banyana wê bêhna me derketa. Em şehîdbûnê ne aciz in. Ê tevî karî bibi qîza me. Wê şehîd jî bikeve, wê têkeve dest jî, wê yanî wê gelek tişt pêr çê bibin. Ê ma ne welleh ne wilo yê qîza min. Ê me ez cenazetê xwe dixwazim. Em êsîrê xwe dixwazin, em hêvî dikin êsîrê me hemû derkevin. Û zindanê me spî bibin û em bixwazin ev zarokê alemê hemû werin lê dayika hemû şewitiya û dîsa jî dibêjim bavê bûka min ji li hepsa Tirkî hatibû girtin avêtin aliyê Sûrî ez dixwazim hûn çarekê jêr bikin were bala xwe nav zarokê xwe. Zilamê bi emir mezin e kesek zilamê bi emir mezin digire avêtin aliyê vî aliyê. Em hêvî dikin ji hevala Ku ser bisekirin. Înşallah bi xêr û silametî sînema hemû werine malê xwe.